15 heyva du em çûn, pênc şeş heyvê me min li wir eliqî. Erê wela. Paşî wê yanî gelek me eziyet xwar. Dayika min nexweş ket, em nexweş ketin û aîleyê wir jî tu zanî yanî wed'ê Sûrî ne ew tu wed'a. Yanî ew jî feqîr in wilo. Menal Omar, Şibaka 5. Tiştê me bi xwe biribû, me hesabê di meha kiribû, hesabê di meh û nîva me kiribû. Me got wê têra me bike em ê vegerin. Me ê ev heft meha em wêrekê exîn. Xwedê perê tiştê bi me jî hebû xelas bû. Û xelk feqîr bû, meîşet giran bû. Xwedê axîren lihemdillah axîren lihemdillah rê vebû, rê vebû em hatin. Ez ku te perê wê vetim çikê bersiva he hemû rast. Ê dê werin deykam dê werin. Erê wela ez qurbana te me. Hatin em nizanê carê hişta yê tên em nizanê kan dê dê çend ên bes pa yê tên vê gavê ve prosê jî evro dest pê dike 29 heft heta ku êkî ne enî wate bû mavê heyvekê ev prosese dê berdewam bîtin. Bi hindê ku da ew xelkê maye asê hemî vegerne malê dixwe.